سروک وزیرên İsraîlê û welatê Îranê tometbar kir ku di çarçoveya projeya dagîrkirina Sûriyê de 100,000 çekdarên Şîa yên kirêkiriyê dişiyênê wî welatî. Binyamin Netanyahu di civînekê de li gel balyozên welatên peymana NATOyê got ku Îran di çarçoveya planên xwe de ji bo dagîrkirina Sûriyê bi neyaza 100,000 çekdarên Şîa ku ne Îranî ne ji bo wî welatê bişîyenê. Netanyahu her wiha re gihand ku eger Îran armanca xwe bi cih bîne û 100,000 çekdarên Şîa ji bo Sûriyê bişîyenê wê careke din agir wê deverê gor bike. Netanyahu her wiha tekez kir ku İsraîl babenda ji bo rêgiriyê li Îran bike ku bingehên li Sûriyê bi cih bike û got jî ku Îran dixwaze ji Tehran ta Tertûsê bixe bin kontrola xwe de. Beriyan Hajî berpirsyarê Lîwaya Fatmîyûn yê Şîayên Efxanistanê ku ji aliyê Îranê ve têne piştevanîkirin gotibû ku bi hezaran çekdarên Lîwaya Fatmîyûn li Sûriyê hatine kuştin û birîndarkirin. Hiccetel İslam Zuhêr Mujahid berpirsyarê Lîwaya Efxaniyan eşkere kirbû ku bi tenê di şerê Îranê li Sûriyê ji bo piştevanîkirina rejîma Esed 2,000 çekdarên Lîwaya Fatmîyûn hatine kuştin û 8,000 çekdar hatine birîndarkirin. Lîwaya Fatmîyûn bi tenê ji çekdarên Şîa yên Efxanistanê pêk tê û ji aliyê efserên Îranê ve meşq û rahînan bi wan tê kirin û bo şerên Îranê li deverê têne amadekirin.